Serok jiyan nabe. Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin bînerê me hêja careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Temaşevanê me hêja bi slogana bi tekoşîna gelan em ê pergala Îmralî hilweşînin. Îro li seranserî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriya ne tenê Rojavayê Kurdistanê lê belê her çar parçeyê Kurdistanê û derveyî welat gel dakete qadan û komploya navdewletî ku 24 sal li ser e derbas bin şermezar kirin. Bînerê me yê hêja min derbasî nava meşê bibin. Helwest û nerînê jinan ji bo salvegera komploya navdewletî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan çi ye? Em ê bi hev re di dosya xwe îro de nas bikin. وعاش العظماء وعاش القائد عبد الله اوجلان بالروح بالدم. Belê yadê îro 24 sal li ser komploya navdewletî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan re derbas bê ku gelek ciwanan bi slogana kes nikare roja me tarî bike agir bi canê xwe xistin lê mixabin heya niha dewletên navdewletî bêdeng in. Hûn ji bo salvegera 24emîn ya komploya li ser Rêber Abdullah Ocalan çi dibêjin? Yadê di serî de em xêr hatina we dikin. Ev roj rojek ji me re roja reş e, heya serokê me azad nebe em vê rojê bi roja reş şermezar dikin û em dibêjin dewletê navnetewî heta ev 24 salê vî serokî ev serokê ku bê bê zemb kirine neqeba çar dîwara de ji bo heq û hiqûqê miletekî bi fikrek felsefe û navnetewî û demokratî bang dike ku heqê mileta pêk bîne, heqê bindesta wek îro proje demokratîk ku çêbûye bi fikr û felsefa Serok Apo vê fikirê dest pê kiriye. Em îro dewletê navnetewî vê komployê em şermezar dikin û ev dewletê navnetewî ku dibêjin xwe hiqûqil insan ka hiqûqil insan li ku ye? Ev serok îro bê heq û bê hiqûq 50 milyon insan wî hilbijartiye wek serokê xwe qebûl dike di hemî mileta de. Çi miletekî ku demokratî wî qebûl kiriye wek netewa Ereb, wek Mesîhî, wek Êzîdî hemî vî serokî hilbijartiye û îro wî kirine neqeba çar dîwara û zindana hemî tişt ser qurt kirine yanî bêhiqûqiyê yanî çi insanekî gotê dikeve zindanê jî hiqûqin jêr henin ya micelek jêr dirî ya radyok jêr dirî ya dengê wî digihê dinyayê alemê îro hemî tiştî bêhiqûq kirinin yanî em dikarin bêjin dewletê navnetewî jî bi vê komployê re şirîk in û pêr dewam dikin bêdeng dimînin em ti carî qebûl nakin heya em serokê xwe azad nekin û heya serokê me di nav me de neyê û vê dawê safî nebe em ê li ser piya bin bi çalakiyê xwe bi siyasî bi demokratî em ê li ser piya bin û em bêdeng namînin. Bi rastî bi hezara xort ji bo vî serokî xwe tune kirin, şehîd ketin ji bo vî miletî, ji bo vê erdê em ser erda xwe ne, em ser axa xwe ne, me dawa ti tiştî li kesî nekiriye. Em jî wek dinyaya alemê dixwazin zimanekî me hebe, hiqûqekî me hebe, em jî netewekin di nav dinyaya alemê de. Em vê dozê dev jê bernadin, me bi sed hezara şehîd danin. Şehîdê Rojava tenê belkî 20,000 şehîdin, şehîdê menî gazî bi belkî gihanî 40,000î. Bi rastî em dev ji vê dozê bernadin, em wek dayikê şehîda bangî dinyayê alemê dikin bere bi hiqûqê xwe rabin, vî serokî azad kin û îro ev serok serokê miletekî ye, miletê her çar parçeyê Kurdistanê ye. Em ê bi dû de bin û em ê li ser piya bin û em ê wî azad kin înşallah û talî serkeftin, serkeftin, serkeftin ya me ye û bijî Serok Apo û şehîd namirin û em ê bi ser kevin înşallah û saeta we tev da xweş û miletê hazir tev. بالروح بالدم نفديك اوجلان. Yadê ev 24 salin li ser komploya li ser Rêber Abdullah Ocalan re derbas be, her wiha li hemberî vê komployê jî bêdengiyek heye. Mixabin beriya çend meha bû ku CPT serdana zindana Îmralî kir û got min hevdîtin bi Rêber Abdullah Ocalan re kiriye. Lê heyf û mixabin ti hevdîtin pêk nehatibû. Hûn destpêkê ji bo bêdengiya CPT li hemberî vê komployê çi dibêjin? Di serî de silav û hezar silav ji Îmralî re. Di serî de silav û hezar silav ji gerîlayê serê çiyê re ê berxwedanê dikin, destana dinivîsînin. Hevala me spîtî bi wela çi dewlet bi. Rast e bi devkî demokratî ne, însanî ne, bes me ti însanî rastî heta niha nedîtiye. Çilo Serok Apo Ev qasî însanetiyê dixwaze, ev qasî mafê însanê bindest dixwaze, ev qasî mafê ne bin destê Kurda tenê dixwaze. Ê cemî bindestê dinyayê dixwaze, ê cîhanê dixwaze. Îro 24 sal ji heqê her însanî yê. Ebûqatî wî wî bibînin, malbata wî wî bibîne, telîfonekê bindê malbatê re biştexilê, radyokê bidinê, Televîzyonekê bidinê ji dinyayê kişî qut kirine bes rêbirê min xurt e. Rêveberê me rêveberê melyona yê. Melyon kirine dilê xwe de. Hîn em bi baspatîfî wî ne. Hîn em bi kaxr û xebatî wî ne. Bara dijminê Tirk û bara cemîhê dinyayê. Tev dizanibe ku em kiş îro şagirtê Rêber Apo ne. Fikr û felsefa wî bi hezarê sala em ê bijîn û em ê ber xwe bidin û em ê bi ser kevin û em ê azad bibin û Rêberê me wê azad bibe, bi jinê Kurd mabe, bi jinê cîhanê mabe, bi zarokê Kurda mabe. Em ê vî rêberî azad bikin. Ku azad nebe em jî ne azad in. Em ê gişî bi dû din û em ê li çalakiya bin û em ê li şer bin û em ê li meşa bin û em li mala xwe rûnanên heya ku em vî rêberî azad bikin. Girêberê me azad nebe cemîhê bin dest ne azad e. Û em van dinyayê dikin ka mafê mirova, ka heqê însana ku ev 24 sal Rêber Apo di Îmralî de ye û ji hemû dinyayê qut kiriye û ji hemû kar û mafî wî qut kiriye. Ema ber xwe dide. Ber xwe dide û yek tenaziliyê jî nake. Yek şirûtê wa jî qebûl nake ku li ser gelê bindest be. Gol ser miletê Kurd be û em ê pê re bin heya wî azad bikin. Em deyndarê te ne rêberê me. Te ev qasî ji jinê re kir û me tişter nekire 24 sal tu di greva Îmralî di wê greva bênamûs de yê. Hezar silav, hezar silav ji rêberê gelê Kurd re bijî û her bijî Serok Apo. Em bi te re ne heta nuqta xwîna dawî. Em jî weke vê meşê te dî ev meş ji bo serokê me ya. Em em dixwazin serokê me azad bî. Basa heta heta kengî wê wê di neqeba hersê çe dîwara de bî. Bila Bila rabin, bila dengê xwe bikin ji bo serokê me çima dengê xwe nakin? Ji bo serokê me bila rabin her kes dengê xwe bike ji bo serokê me. Em weke dayikê şehîda em ê pey serokê xwe bin heta nuqta xwîn laşê me de heye. Em ê azadiya serokê xwe dixwazin. Yanî çi meş bê, çi çalakî bê ji bo serokê me em ê em ê li ber xwe bidin. Em ê bi serokê xwe re bin û heta em serokê xwe azad bikin. Basa heta kengî basa serokê vê qadinyayê li cem wan e. Çima serokê me ne cem me ye? Em jî dixwazin, em jî dixwazin weke dayîk, weke her kes, weke miletek em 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 serokê me ne me de bê û em serokê xwe azad bikin. Heta em karibin yanî ne vê meşê tenê em ji bo serokê xwe çi meş hebê ji bo serokê xwe em ê vê meşê bikin û heta Tam karibin jî em ê beşa xwe kin û heta em serokê xwe azad bikin. Serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Roja wek roja îro 15 Şibatê em wê rojê reş dibînin li ba gelê xwe yê Kurd û hemû kewnê ku hene li ser rûyê erdê. Ji bo xatirê Serok Apo em vê rojê şermezar dikin li wan dewletê navnetewî yanî bê demîr û bê ûjdan û bê exlaq in. Em niza bê em ê çi ji wan bêjin. Em gelê Kurd yanî Serok Apo ew jî dawa mafê xwe û gelê Kurd û ev gelê bindest kiriye. Yanî ti şaştiyê wî li dinyayê tune ne. Ev dewletê navnetewî ev komplo çêkirin ji bo çi? Ji bo fikrê wî, ji bo xatirê ku tunebûna gelê Kurd bikin. Lê hema me sozek daye bi serokê xwe re û bi şehîdê xwe re. Em ê şopdarê şehîdê xwe û serokê xwe bin heya roja dawî. Em ban van vê mafê mirova dikin. Ev ê dibêjin em mafa diparêzin. Em banga xwe digînênê. 24 salê serok derbas bûn ket sala 25 de. Yanî ti edaleta wilo li dinyayê çê nebûye. Bes e. Em jî wek gelê Kurd em soz didin em ê şopdarê serokê xwe mevdû de min heya ku wî azad nekin em rûnanên. Vê rojê em vê rojê rojek reş em dibînin li ba gelê xwe û hemû gelê dinyayê. Yanî dinya û alem tev dizanin ku ev zilm e, zor e, bêedaletî ye, bêexlaqî ye. Bes e. Ma heya kengî em rûnanên bi soz, bi xwîna şehîdê me em rûnanên. Heta ku em wî azad nekin, fîzîkî di nav xwe nebînin, em rûnanên wek gelê Kurd û hemû kewnê hene. Ew kesê xwedî demîr û exlaq û ûjdan. Ew kesana lazim ku bi me re bisekinin ji bo azadiya vî serokî. Bes û heya kengî bes. Belê em te gelek spas dikin saet xweş. Sale ser çavan spasiya we jî dikim. Em vê roja hanê ke dibijine Serok Apo ji Qamişlo heta Behra Mermera Serokê me bi can bi xwîn em bi te re ne. Em vê roja reş em şermezar dikin. Li dewletê Ewropa, li dewletê Amerîka, li dewletê çi kesê însanê ku îro berpirsyarê vê riyê ye. Çima îro heleke ji serokê me re nabîne û çî nake. Bere li vî miletê hanê binerê, li vî miletê belengaz binerê. Gelo ev miletê hanê xeşîm e? Xeşîm e heta rabûyî seringa? Na! Rastî û ronahiya xwe di riya Serok Apo re dîtiye. Di riya hebûna xwe di vê şoreşa hanê de dîtiye. Ji ber ku em Kurd in, nasnameke me jî heye divê ew nasnama em xwedî lê derkevin. Nasnama me çi ye? Nasnama me dîroka Kurdistanê ye, hewya me ye, Serok Apo ye, şehîdê me ne. Em soz didin heta dilopa xwîna talî em ji vê riyê venagerin. Dewleta Tirka dibêje dibê ez dewleteke demokrat im. Ka demokratiyeta wê ne? Ne diho bû pêr bû li Kobanê xist. Zilzela ku li Kobanê xist ne bes bû, wa jî bi top û teyarê xwe lê xist. Ka dewletê Ewropa kanîn? Ev îro serê pênc roja ye. Ji cebilxane me ji wan re daye hevdu, em dixwazin bişên ji Helebê re û ji Şaba re. Çima nehêlin em derbas bikin? Dewleta Tirka nehêlin em derbas bikin. Dewletê Ewropa çima mudaxele nakin? Em bi hêvî ne ji kesê bi şeref û namûs ku îro piştgirtiya me bikirê û xaseten jî xaseten jî cara sisî ez bêjim em bi hêvî ne ji Kurdê xwe. Ji Kurdê bi şeref û namûs, ji Kurdê însaniyet, ji Kurdê xwedî demîr û jan. Îro ferq û cudabûn di nav me de tune ye. Dijmin nabêje filan kes e, bêvan kes e. Îro em vê navî ji ser xwe hilênin. Îro em Kurd in, îro em hemû xwedî malbatên şehîdan in. Îro em hemû xwedî sazî ne. Çima heya niha saziyên navdewletî ku wek mafê mirovan xwe pênase dikin, ji bêdengiya li hemberî tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan bêdeng in, tu dengê xwe nakin? Hevala we nake mesleheta we tê de heye. Mesleheta wan a tê de heye ji ber vê tiştê hanekê narabin ser xwe. Ji ber ku îro ew jî ke dewleta Tirka xêr û xêratê Kurdistanê didê wan nake. Heta ku çêyî dike. Di vir de divê kî bê destpêkê rabe? Divê Kurdê me rabin. Kurdê me rabin destê hevdu bigirin hetanî ku dewletê alemê dewletê Ewropa jî me bişaxin. Wextê îro ez bi te neşêşim, ez bi te neşiirim, kesik bi min naşiirê. Divê ez bi te bişerim heta xelk jî bi min bişerin. Di vê nuqtahanêkê de dîsan em banga xwe ban dikin pêşî ji miletê xwe re û piştî wê nake ji dewletê Ewropa re. Tê hêviyê me ber dewletê Ewropa re tune bin bes feqeten miletê me hêviyê me pê re hene. Dewleta Ewropa divê qismen enê xwe serê xwe daxîne û alîkariyê bi me re bike. A na û na bere nebêje ez dîmoqratî me ji ber ku dîmoqratiyet li cem wana nemaye. Serok jiyan nabe.